Amerîka êrîşekê dibe ser bingehên milîtanên alîgirên Îranê li Rojhilatê Sûriyê. Belavkirina vaksînên koronayê li hin welatên maldar rastî rexneyan tê. Koçberên Serê Kaniyê li kampeke Hesekê daxwaza alîkariyan dikin. Ji bernameya Kurd Connection a Dengê Amerîka li Washingtona paytext silav û rêzên min Salih Demîcer ji bo bînerên hêjar li her cihekî hûn lê dimînin. Serokê Amerîka Joe Biden fermana êrişeke ezmanî li dijî bingehên mîlîşiyayên alîgirên Îranê li rojhilatê Sûriyê da li gor Binavkirina Pentagonê wekû bersiv ji êrîşên dawî yên dijî armancên Emerîkî li Iraqê re. Diyar e êrîş di çarçoweyeke sînordar de hatin pêkanîn ji bo kêmkirina girjiyan. Biryara Biden ya pêkanîna êrîşan li Sûriyê ne li Iraqê, ba kêmanî ji bo niha bihinekê dide hikûmeta Iraqê ku vekolînên xwe li dor êrîşa roja 15 vê mehê bikin ku di encamê de hin Amerîkî hatin birîndarkirin. Peyvdarê Pentagonê John Kirby di daxuyaniyekê de got Serok Biden dê kar bike ji bo parastina Amerîkiyan û kesayetiyên koalîsyonê. Kirby got di heman demê de me xwest kiryareke xwe de diyar bikin ku rewşa heyî li bi giştî Rojhilata Sûriye û Iraqê gur nebe. Kirby anî ziman ku êrîşên ezmanî hejmarek bingehên wan wêran kirin li xaleke sînoriya ku sînoriya ye ku ji aliyê grûpên girêdayî Îranê ve dihatin bikaranîn di nav de jî Ketaîb Hizbullah û Ketaîb Seyîd El Şuheda. Belavkirina vaksînên dijî vîrosa koronayê ta niha ne bi awayekî dadmend bi rê ve diçe. Piraniya derziyên gihîştine welatên maldar ên cîhanê, lê programeke rêxistinên Rêxistina Sexlemî ya Cîhanî ku dixwaze vê yekê biguhere, danên yekemên derziyan derziyên vaksînan gihandin welatê Ghanayê. Şeva Sêşembê, 600,000 dozên vaksîna Covid 19 ya AstraZeneca ya Zanîngeha Oxford gihiştîna welatê Hindistanê. COVAX, bernameya navneteweyî bo hevsengkirina vaksînan, li roja Çarşembê çendîn barên vaksînan hinartîne Gana. Ew ên êkê ne di sozên xwe de ku ev sal e du bilyon dozên vaksînan hinartîne welatên cîhanê. Ev e demekê mêjûyî ye. Gotina rêvebera cêbecê.